Û rojane ji hemî texan xelk dihête di nav rêzên vê hêzê de û hemî jî xwebexş in. Komeka mezin ya van gencayet ên bê beramber her destpêkê jî me gelek tiştî bi wazih kirî ku ev e karekê xwebexşane ye. Tenha xwarinê em dideyn û destekê cilka em dideynê. Wacîbata em gelek pê dikirîn. Ji bilî wacîbatê di heresî wê di leşkerî jî karê destî jî em pê dikeyn. Çêkirina kepra bigire, çêkirina satirê di eskerî bigire, derketina kemîna û mefreza û serrêka girtinê. Evan genca û evan xwebexşa qet qusîrî tê de nekiriye. Di nav vê hêzê de hemî tex û çîn hene, xwe pekeftî jî. Û Mamê Ehmed yek ji wan e ku destekê xwe ji dest daye û yê amade ye yê dijî bidanîte ser. Ez wek pêkeftiyek amade me, destê dijî keme qurban bo vê wexê. Yek bosa axa Kurdistanê hîç rengekî naberdin û naberdin. Meşq û rahênan di nav vê hêzê de dihêne encamdan û cilûbergên taybet ji layê kompaniyekê ve hatine dabînkirin. Em agedar bûn bi vê hêza bergirî millî. Me jî viya em mişarekê bikeyn. Me telefona Kak Serdarî kir ka çi pêdivî hewe heye, em çi dişên bo hewe bikeyn, em dihazirîn dil û can mişarekê digel hewe bikeyn. Ewan pêdiviyê xwe gotine me. Fewrî me jî bo berhevkirin. Yek ji êzdiyên xelkê Şingal ku ew jî xwebexş e, çi cudahiyê di navbera deverên Kurdistanê de naket û amadeyiya xwe diyar diket bo berevanîkirinê. Ferqa vêrê û Şingal nîne, Xaniqîn bê, Kerkîk bê, kî der bê Mendîl bê em misteed in her careke me hazir biben em pê bigihînê tê. Xwîna xwe biden, ruhê xwe biden, mala xwe misteed in dîfaê ji xaka Kurdistanê bikin. Nimûneyên serencrakêş di nav vê hêzê de hebûn. Yek ji wan a gencek bû ku pitire ji 14 sala li Elmanya dijît. Lê heza wî bo Kurdistanê wekiriye xwe bexş biket. Ez li 14 sala li Elmanya bûm û piştî ez vekirîme vêrê û me ev tişte gulê û ev tişte hey min ji viya diyel wa bim û ez jî dê li vêrê min heta du mayîkê û ev şera jî xilas bît ez mînme vêrê. Piştî îşnîka çim. Me hemî ka min çi şûl hebû çi tişt hebû min şûlê xwe jî la mal ez hatime vêrê bo axa miletê xwe. Ev hemî jî bê beramber e. Lê ew bi çavê paşerojê berê xwe dane Kurdistanê. Hêza Bergirî Milî li destpêkê ji çend keseka pêk hat. Lê nûke ev hêze berfireh bûye û rojane xelk peywendiyê pê dikin. Û êdî Hêza Bergirî Milî bûye cihê piştbestinê. Nêçîrvan Hisên Rodaw, Sinûrê Mûsil.